Rojbaş, evvela neca em careke din ser Arwar TV bi hev re. Îro ez derbarê çend xalên rojevê de dixwazim çend gotina bêjim. Weke tê zanîn rewşa Rojava û taybetî jî rewşa giştî ya Sûriyê ne tenê rojeva Kurda û ya Tirka û her wiha rojeva cîhanê jî meşxûl dike. Tê zanîn ji vir demek berê çend roj berê li Şamê peymanek hate îmzekirin. Di navbera Mazlûm Kobanî û her wiha Ahmed Eşara de. Yani di navbera Rojava û Şamê de em bêjin peymaneke hate îmzekirin. Li gorî vê peymanê hêzên Rojava wê entegreyê artêşa giştî ya Sûriyê bibin û her wiha hemû saziyên dewletê yê li Rojava wê entegrê saziyên dewletê yên giştî Sûriyê bibin. Yani bi kurtasî Rojava weke parçeyeke Sûriyê wê were naskirin û her wiha gelê Kurd weke gelê Kurd beşeke ji civaka giştî ya Sûriyê dê naskirin û bêguman li gorî wê peymanê eger pêşketin çê bibin wê Kurdên Rojava beşdarî rêveberiya giştî ya Sûriyê bibin. Yani Kurd tenê wê Rojava bi rêve nebin her wiha beşdarî rêveberiya giştî ya Sûriyê bibin. Yani li Şamê jî wê rêveberê Kurd hebin, li Helebê jî wê rêveberê Kurd hebin û li herêmên Sûriyeyê din jî wê rêveberê Kurd hebin. Bêguman li herêma Rojava wê hin rêveberên Ereb jî hebin. û divê em ji bîr nekin ku li Rojava tenê Kurd jiyan nakin û her wiha bi hejmareke pir zêde nebe jî Ereb jî dijîn. û pişt ve piştî ku ew peyman di navbera Rojava û Şamê de hate îmzekirin şûn de Ahmed Eşara bi Dûrziya re jî peymaneke îmzekir û tê gotin ku Ahmed Eşara bi hemû netewên din yê li Sûriyê jiyan dikin re peymanan îmze bike. Ev weke pêşketineke baş hate dîtin, me jî wilo şîrovek kir. Lêbelê piştî îmzekirina wê peymanê şûn de me dît ku dewleta Tirk jê pir rihetsiz bûye. Destpêkê gotin ev peyman weke serkeftineke ji bo Tirkiyeyê roja destpêkê, rojekî du roj piştî îmzekirina heman peymanê wilo gotin, lêbelê piştre hate dîtin ku heman peyman ne li gorî bercewendiyê Tirka ye û Tirk ketin nava hewildanekê da ku navbera Şamê û Rojava xirab bikin. Ji ber vê yekê jî heyeteke payebilind ji Enqerê çû Şamê. Di nava heman heyetê de Wezîrê Karê Derve Hakan Fidan û her wiha serokê îstixbaratê û pir rayedarên din yên payebilind çûn Şamê. Yani esas armanca dewleta Tirk ew e ku di navbera Rojava û Şamê de eger peymaneke bê îmzekirin divê ew peyman li gorî berjewendiyên xas yê dewleta Tirk bin. Yani ji bo Rojava, bi taybetî ji bo Kurdên Rojava divê pir maf neyên naskirin. û li gorî daxwaza dewleta Tirk divê Kurd bi awayeke bi bandor beşdarî rêveberiya giştî ya Sûriyê nebin. û her wiha rêveberiya li Rojava divê dibin bandora sedî sed ya Şamê de be û rêveberiya Şamê jî divê dibin bandora dewleta Tirk de be. Divê were zanîn ku ew peymana di navbera Rojava û Şamê de hate îmzekirin li gorî daxwaza Amerîka û İngilîza û Fransîza bû. Yani Amerîka û İngilîza Yekîtiya Ewropayê di vir de em dikarin bêjin hineke pêwendî bi Rûsyayê re jî hene, xwastin peymaneke wilo di navbera Rojava û Şamê de
چه ببه او دخوازن اگر استقرار که یعنی امریکا یکی اروپا دخوازن اگر استقرار که سوریه چه ببه دوی ده باندورا کردان هبه جبر کو امریکا و یکی اروپای زیده باوری خواه به هتشه ناینن یعنی به ریوبریا دینی یا نهال شامی ناینن جبر وی اکی جی دخوازن باندورا کردان دناوا ریوبریا گشتی یا سوریه ده زیده به ev jî li gorî daxwazê dewleta Tirk nîne ji ber vê yekê dewleta Tirk niha di nava hewildana da ye da ku navbera Şamê û Rojava xirab bike. Ji ber vê yekê bi taybetî ez dixwazim rêveberiya Rojava baş bizanibe ku bi Şamê ra lehevkirin wisan hêsan nîne divê pir bi diqet hereket bikin û her wiha hêzên weke Amerîka Yekîtiya Ewropa İsraîl jî ji bîr nekin bo wan re di nava têkiliyên baş dabin da ku di nava rêveberiya giştî ya Sûriyê de bi bandor bibin. Dewleta Tirk wê nehêle Rojava rehet pêş bikeve. Ev mijarekî ye weke tê zanîn li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê jî pêvajoyeke dimeşe. Li gorî wê pêvajoyê yanî piştî banga Abdullah Öcalan ku ji PKK xwast xwe fesih bike û sîlaha dayîne şûn de heyeta Dem Partiyê bi cur ve cur partiya ra hevdîtina çêkir. Sibê jî bi MHP û AKP ra yanî sibê duşemê roja duşemiyê bi AKP û bi MHP ra hevdîtina çêdikin. Ez bawer dikim di rojê pêşiya me de heyeta Dem Partiyê careke dir wê biçe İmraliyê û tê gotin ku di nava meha Nîsanê de jî PKK wê kongreya xwe tov bike biryara xwe fesihkirin û sîlhdanînê çekdanînê bigre. Lêbelê pêşketin wilo nameşin yani çawa ku Abdullah Öcalan ji PKK xwast PKK xwe fesih bike sîlaha dayîne û piştre jî çawa PKK got belê em ê kongreya xwe tov bikin xwe fesih bikin û sîlaha dayînin û her wiha agirvest îlan kir pêşketin baş nameşin. Ji ber ku dewleta Tirk operasyonê xwe dom dike çi li hember Rojava ve çi li hember gerîlayên PKK ve operasyonên dewleta Tirk dewam dikin. Ji ber vê yekê jî rayedarên PKK bi taybetî Cemîl Bayîk daxuyanî da ku eger operasyonên dewleta Tirk wilo dewam bikin em ê nikaribin kongreya xwe tov bikin. Bêguman eger PKK kongreya xwe tov neke wê xwe fesih jî neke wê çeka jî daneyne. Ev jî mijarekî ye dewleta Tirk jî daliyê din da dibêje heya PKK xwe fesih neke çeka daneyne em operasyonê xwe bi dawî nakin. Yani ev jî problemeke mezin derdikeve pêş. Di aliyê din de jî rayedarên Dem Partiyê di derbarê banga Abdullah Öcalan da wiha dibêjin. Yani eger ev bang ji bo ku ev bang bikeve pratikê divê dewlet jî hin gav bavêje. Yani di aliyê qanûnî de û her wiha di aliyê siyasî de dewleta Tirk divê hin gavan bavêje. Eger hin guhertin di alî qanûnî de çê nebin û her wiha di nêzîkatiya siyasî de çê nebe PKK nikare çeka dayîne. PKK çawa çeka dayîne? Çekdarên PKK çeka dayîn kê de û her wiha ew kesên ku çekê xwe dayînin rayedarên PKK wê ku da biçin wê çi bikin? Yani li Tirkiye her halde kes nikare bixwaze ku PKK çekê xwe bibe teslîmê dewleta Tirk bike û xwe radestê dewletê bike dewlet wan bavêje zîndana. Tişteke wilo kes nikare ji PKK bixwaze. Dewleta Tirk dixwaze lêpelê dervê dewleta Tirk kes nikare ji PKK tiştekê wilo bixwaze û banga Abdullah Öcalan jî wilo nebû. Yani bangê da belê pir zêde tişt nehatiye gotin, şert nehatiye li pêşxistin
لیوری دوی رو فهمی که کو رایداری PKK چکی خواه رادس دولت ترک نکن خواه رادس دولت نکن و نخوازن بچن زندانا و هر وها اف چکتانین تسلیمیت نینه PKK چکی خواه داتینه یعنی دیروکا هزین چکدار ده جارا یکم مرد دکارن بیجن هزکه چکدار کو به دهان سالان شرمشاندیه بخوا چکی خود داتینه یعنی تسلیم نوه چکی خود داتینه او هزا کو چکی خود داتینه بگمان جبوه هزه دوی گوهرتن قانونی و هر وها دنیزگاتی سیاسی دا جی گوهرتن چه ببن حتی پیشی آمد پشتی هفدیتنا رایدار دم پارتی به مهپی و AKP را چه بکنشون ده از با بکن هنتش و زلال ببن da aliyê din de jî diqada navneteweyî da hevalênêja hûn dizanin bi taybetî îro Amerîka me dikarin bêjin dest bi şer kir li hember Îranê yani bi awayeke fermînayî gotin Amerîka li hember Îranê di nava şer de ye lêbelê Amerîka îro li hember hêzên Husî yê Yemenê operasyoneke çêkir bi teyaran lêxist û Trump daxuyanî da ku eger Îran desteka xwe ji Husîya re jî bo terorîstên li Yemenê re berdewam bike em ê li hember Îranê jî wiha bombebaranê çê bikin yani niha li rojhilata navîn di cîhanê de bi taybetî ev mijartê axiftin hê nû ye îro dest pê kir em binêrin hefta pêşiya me çawa bibe tê gotin ku Amerîka piştî Sûriyê wê hewl bide Îranê tevlihev bike yani ez hêvîdarim wê wilo bibe Îran jî tevlihev bibe ku Kurdên rojhilat jî bikaribin weke Kurdên rojava bibin xwedî mav li ser axa rojhilat û her wiha li ser axa tevayî Îranê heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û rêz